Ev sê rojên operasyona rizgarkirina herêma Cezîrê ji çekdarên Daişê dest pê kiriye û ev operasyon ji sê aliyan ve derket û li gorî malperên yê nêzîkî yepeke got vê operasyonê de bêhtirî 20 gund ji çekdarên Daişê paqij kirine û gundên ku hatine naskirin evin Tel Telal, Qahîra, Deşîşe, Bekkara û Til Xelîfe hatine rizgarkirin. Di heman demê de duh danê êvarê operasyona rizgarkirina Çiyayê Ebdilezîz dest pê kir û hêzên YPG û YPJ û bi pêşdegiriya firokên hevgirtina navdewletî karîbûn herêma Çiyayê Ebdilezîz bi temamî ji destê rêxistina Daişê paqij bikin û li gorî malperên yên nêzîkî yekîneyên parastina gel YPG got hêzên wan gihiştin ser Çiyayê Ebdilezîzê û ala xwe li ser çiya hildan û ev çiya tê naskirin got bargeha herî girîng bû ji rêxistina Daişê re. Her wiha hate ragihandin got hejmareke mezin ji çek û teqemeniyên Daişê ketin destê şervanên YPG de û gelek ziyanên madî û canî gihandin rêxistina teror û li gorî rewangeha Sûriya mafên mirova got 170 çekdarên Daişê hatin kuştin û hejmareke mezin birîndar ketin û ji aliyê xwe ve hêzên YPG û YPJ dane diyar kirin got 5 ji şervanên wan şehîd ketin, yek ji wan serbazek e û di şervan jî birîndar ketin û niha 60 sedî ji Çiyayê Ebdilezîzê dibin kontrola hêzên YPG û YPJ de ye û hêzên YPG û YPJ hîn di şerê rêxistina Daişê de berdewam in û roj bi roj bi pêş ve dikevin.